52 Para çiya? Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Bi çiya? Bi nivîsîna pîroza nivîsî di tênûsa rawêxistî de. Bi mala ku gelek seredana wê tête kirin, bi banê bilindkirî, bi deryaya tije bi rastî dê eşkenceya Xwedanê te rû bidet û çi tişt pêşiya wê nagirît. Di ew rojê de asiman dê bi hejiyanê bihejiyêt û çiya dê biçin û derbas bin. Di wê rojê de hewar e li evên ku haşa kiribûn, evên ku bêhna xwe pê peyvînê tînin. Di wê rojê de dê bihawêtinê, ew dê bêne hawêtine nav agirê cehnemê de. Ew ye ew agirê te haşa lê dikir. Meger ew e cadû ye yan jî tu nabînî. Di wê derê de bişewite, bêhnfereh be yan jî bêhn çik be, ji bo te her wek yek e, tenê padaşê ew ê bi te tê te dan ku te dikir. Bi rastî ew ên ku hişyarê Xwedê ne, li nav baxça û şadiyê de ne. Xweşiyê li ewa ku Xwedanê wan daye wan dibin û Xwedanê wan ew li eşkenceya agirê cehnemê parastine. Bi keyfxweşî bixwin û vexwin ber xatira ewa ku we dikir, ew dê li ser textên ku hatine rêzkirin. Rûnin û em dê ewan digel hevjînên çavciwan bidene zewicandin. Ew ên ku bawer kiribûn û paşketiyê wan ku li baweriyê de ew şopandibûn. Em dê paşketiyê wan bigehînine wan û em ewan li hîç yek li kiryarên wan bêpar nakin. Li wan ve paşta ra nagirin. Her kesek ji bo ewa ku destê xwe êxistiye tête xwedankirin. Em dê meyveya bidene wan û goştê her tiştê ku ew dixwazin. Ew dê fîncanekê bidene destê hev de ku çi gotinên nexweş tê de nînin, ne jî guneh. Dê rêncber li dora wan bigerin, wek tu bêjî ew mercanên gelek parastî ne. Hindek wan dê li evên dîke nêzîk bin û bipirsin. Ew dê bêjin, Bi rastî pêşta em li nav mirovên xwe de ditirsiyan, lê Xwedê bo me baş bû û em li eşkenceya guriya agire rizgar kirin. Bi rastî em pêşta li ber Xwedê dipariyan. Bi rastî Xwedê gelek mîhreban e, rehmê didet. Lewma bîr bîne li ber erêniya Xwedanê xwe. Tu ne kesekî ku pêşbêjiyê dikey, ne jî cingirtî. Yan jî ew bêjin helbestvanek e. Em dê ji bo wî çavnihêrê dema bextreşiyê bin. Bêje çavnihêr bin. Bi rastî ez jî digel ve li nav çavnihêra da me. Yan jî hizra wan ji bo. Ev ê destûrê dide te wan. Yan jî ew neteweyeke sînorbezên in. Yan jî ew bêjin ev e her bi xwe berhem îna ye. Belê ew bawer nakin. Bihêle bila ew jî serhateke weka ew ê bînin. Eger ew rast dibêjin. Yan jî ew li qeçineyê hatibûne afirandin yan jî ew afirîner bûn. Yan jî ew afirînerê asimana û erdê bûn. Belê, ew arxayîn nînin. Yan jî xezîneyên Xwedanê te li bal wan in. Yan jî ew desthilatdar in. Yan jî bo ewan pêlekanek heye ku ew li ser de guhê xwe didenê. Bihêle bila guhdarê wan desthilatek zelal bînît. Yan jî Xwedê kiç hene dema ku we kur hene yan jî tu padaşekê li wan dixwazî. Lewma ew li bin barê deynê de mayîne. Yan jî ewan ewa nedîtî heye. Lewma ev vê binivîsin yan jî ew dixwazin bernameyekê birêjin. Lê ew ên nebawer her bi xwe bername ne. Yan jî ewan xwedêyeke dîke xêncî Xwedê heye. Payebilindî ji bo Xwedê ye. Li ewa ku ew dikene hevalê wî. Eger ewan dîtiba ku pirtikek asiman jî ketiba, ew dê bêjin komek ewr in. Lewma waz li wan bîne ta ku ew roja xwe dibînin ku ew dê tê de li xwe we biçin. Ew roja ku bernamê wan çi berjewendiyê nagehînine wan, ne jî dê yarmetiya wan bête kirin. Bi rastî. Ji bo ewan e ku karên nerast dikin, eşkenceyek pêş ewê de ye. Lê piraniya wan nezanin. Lewma bi bêhnferehî çavnihêrê biryara Xwedanê xwe be, çimkî bi rastî tu li çavê me de yî. Dema ku tu radibî payebilind bike pesna Xwedanê xwe. Di şevê de wî payebilind bike û piştî stêrka.